Merheba ji we re şeva we xweş be înşela hûn bi xêr û xweşî bin. Ez kêne ji we re meselokek kin bêjim lê bes ibreteke pir mezin tê de heye. Ser duayê dê ya ê bavê Xwedê ji to îstîcabe dike. Di zemanekî pir kevin de kolek hebû bil emir mezin bû kurekî xwe hebû. Rokê wanî qopî lê dikeve kurk dorê qêpe vedike dinêrê mêrkek kevê hindir bê ku bê merheba bê tiştekî bêjê wergo tê dikeve hindir bi siqurê korê digirê û koş dike dibê mo tu ji Xwedê notirsî mo tu ji Xwedê notirsî dikî kiço deynê min bidî de bes e hêdî perê min bide deynê min bide bes e min pir li te sebir kir. Covê kurik wergo li bovikê dikeve ço tu ji hêsir dibe. Tu jê hêsir dibê dinêrê bû xwe sîr xwe berdoye erdê nikonê tiştekî bikê kurik hindir dişewitê ser bovikê de. Kurik ber ve mêrik çû got çiqas deynê te li bovî min heye? Got 90,000 riyal e. Kurik got te xêr eyan bike înşela xêr bê. Dorê dikeve odê xwe û ji mêrik re pere tînê perê hona tûp kirî seba zewacê xwe dişixulî rotbê xwe dihulî û kî seba Eno rokê hebê bizewicê vo perê zewacê xwe ye. Çû anî da mêrik goşt te re vo nîv hinek yanî ji perê ew ê ji deynê te û îmoyê jî înşela ez ê dûro bi te dime. Û mêrik digirî bo vî kurik dibê perê kurî min jê re vegerîne û kurî min sûcê xwe tune vo seba perê zewacê wî ye ji xwe re top dike ji maaşî xwe. Heyrane te di perê wî vegerînê. Mêrik dibê na pere çi re vegerînim. Ez kê vana bibim wel hêvî we me îmoyî jî dûro bi me din ilim. War got mêrik ro dibê û derdikeve. Ê kur bavik ro dibê serî kurî xwe ro dimîsê dibê here kurê min Xwedê rî te açix bike here xwe kurê min. Yanî jê re dua dua dikir dua kir pir jê re dua kir bavikê. Bû riya dinê kurik dorê şixul. Kurk westiyoyê helok e, şixul vedigerê. Hevalekî wî tê serî wî lê dixê. Vû tu li kurî ya te nobînim me divê dihînî. Ji te ez û yekî em rûniştibûn rejul e'mol bûyîn to cirekî mezin bû. Dibe ez û em rûniştibûn me qola tişmiş to kir got wele mêrkek ji min re lozim e. Yekî ino bir emîn bê, saxlem bê, li şixulî xwe binêrê. Yekî wenî dûr de hê min re lozim e sebe ino bo min bişixulê. Dibê wele tu hotî bîrê min. Dibê min got ez em te re bêjim. Her restî qolê xwe bide vo şixulê xwe were meşte bime bo vî tocir. Şixul bo wî hin rind e. Mêr kur kêf dike. Çav di jê hêsir dibe kêf dike dirivê. Îstîqolê xwe dê û dibê êvar dorne bo wî mêrgî. Mêrg jê pirs dike vo cînê tu dişixulî çiqas didane te yanî maaş te. Digo 4970 riyal didane min. Ê got here îstîqolê xwe yanî bide got berê min îstîqolê xwe dê. Got were rotbê te ji îtîbaran yanî ji sibe de do 1500 e mehê 1500 riyal e mehê û ne bes wer got her ku yanî ser te şixulekî xwe kir te şixulek îstîlam kir û xelos kir jê 10% emûlê ê te ye yanî yanî korê te ji tê de heye. Wergo mokînok jî da bin kurik û jê re yanî him ratib him emûlê him mokînok da bin kurik kurik girî. Mêrik got sebe çi digirî? Got ji te mesele dihînî mêrike ku tu wenî bo bavî min ji te deynê xwe li bavî min heye bavî min. Yanî pere li bo te nebû min ji çi ê hona ratibê xwe yê ku min top kir sebe zewacê xwe min çi dayikî hona kîm perê mêrik jî li min e hîn ez difikiriyom ez perê mêrik ji ku bînim pê dimêkê. Lê dibê sebe vî hewî yanî ez digirîme. Rabû mêrik got deynê bo vî te ez e bidime û îşê te bi deynê bo vî te neketî li ser min û tu sibe de were dest bi şixulê xwe bike. Got erê wele gîva ji duayê bo vî min e. Kur kot te bîrê nû bi xwe çiqas jê re dua kir. Ê sebe vî wî min got yanî ez vê meseleyê ji we re bibêjim duayê dê û bava rastînî illem tê ci. Hûn bin hûn bin ku diyê we ya bavê we yek jê sax bin xwe bi qurban kin û bire ji we re tim dua bikin. Mesela me hew bû înşela we eciband ku eciband ji bîr nekin îştîrak bikin û ecab bikin şeva we bimîne bi xêr û xweşî û şev baş.